Ta niha li Akrê di rojanê cejnê de welatiyên vê deverê ji wî bi serbirina demên xweş qesta bajarên dîtir yên Kurdistanê dikin. Ji ber ku ta niha mol û yariyên cûracûr û melevangeh û çendan xizmetguzarên dîtir li vêre nehatine çêkirin. Nîsbet Akrê le'b û tişt kêm in rastî gelek. Xelkê Akrê xir qesta derve diketin bo le'ba û mola bo nimûne diçine Dihokê, Hevlêrê. Akrê gelek kêm in. Eke Akrê hebane de zor baş bît. Eger le'bo bi me çêkan me le'b nîne ku keyfa xwe pê bînîn. Gelek le'bê ew nîne ku sebro me pê bêt. Em hîvîdor în ku le'bo bi me çêkan. Akirê êk e ji bajarên herî binavûdeng ji ber hebûna cihên geştyarî. Lê nebûna van mol û cihên bêhnvedana xêzanan ew neçar kirine xercên zor li bajarên dîtir bimezêxin û rêyeka dûr û dirêj bibirin. Cejn gelek xweş rê ve biçîtin bes wekî eng dibînin yek mezbaha gel yek parke ev aleme xira çîte derve û dihokê û wan erde û gelek hadîse ji têne rêkê û rastî bes yek mezbaha wî ji bes salek ya vekirê wî ji bes havînê erê wela em îş hez keyn bo me tiştî çêken û. Rêveberiya Geştûguzara Akirê jî gileyên welatiyan bi rast dibînît. Lê ew jî dibêjin ji ber bandoriya qeyrana darê û nebûna projeyên kertê taybet, ev mol û malvangeh û cihên taybet ji bo xêzanan nehatine çêkirin. Ew qeyrana darayî kartêkirineke zor a mezin kir ser hemî proje bi taybetî projeyên geştûguzarî çunke her me wek Rêveberiya Geştûguzariya Akrê ser bûdceyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta çar projeyê hatine rawestandin li 2014. Heta hedek ya pêş ve çû belam ez nabêjim ke projeyên stratejî çunke rastî min gileya li wê hindê heye û me hemiya gavzine li wê heye ke kertê taybet yanî ji weberhênan bi astekê berz rolê xwe nedîtiye. Projeyên stratejî ew giring in wek cenabê te îşaret pê de mesela şarê yariyanê an molê mezin in yanî gundên guzarî ne yanî ji melevangeh in ev e rastî kêmûkasî ne bajarê me de. Li Akrê ew yariyên ku hatine dirûtkirin jî pitiriya wan yên beriya çendîn salan e û niha ji kar keftîne û ew yariyên hatine dirûtkirin jî pitiriya wan di metirsîdar in û zarokên vê bajarê jî dixwazin li cejnên bihê de ev xizmetguzariye bi wan bihêne dabînkirin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.